Îda gelê me pîroz be, ser ser çavan be û bi xweşî û rindî be. Eyda me û ometa pêxember te bimbarek. Roşanê şima pêne bimbarkî bû. Gelê xelkê me destê me gija pîroz be û em hemû ji xwe birayê hev bisilman in. Mirina me, şûştina me, camiya me, Qur'ana me em giş yek in. Ey car me zev ra bibêjin çi yanî. Yanî tabî ez îro xêrê nexwazim xêrê nadik Xwedê nadik kesî. Em baş te tu xwe baş kî hîne nû bevalê xwe ra başî bixwazî û têkev topluma dînî îslamê Xwedê Teala teba îşê we. Bayrama bütün milletê kurmanc pîroz be û ez ji kurmanca sersaxiyê dixwazi û başiyê dixwazi, huzûrê dixwazi, guvenê dixwazi, barişê dixwazi. Bi helkefta nêzîkbûn û hatina cejna Qurbanê peyam û pîrozbahiyên xwe li hemî bisilmana dikein. Hemî bisilmanên cîhanê, hemî welanta hêvîxwazin ku ev cejne bibîte cejna xêr û xweşî û aştiyê bo hemî gela di nav hemî miletan de, li hemî ciha û hemî welanta, li Tirkiya, li Iraqê, li Sûriyê, li her cihekê bîtin. Hêvîdarên xelk xweşî û bijîn azadane û pêkvewekî bira bijîn. Û serkeftinê bo hem ya dixwazîn û înşallah xêr û xweşî bîtin bo her kesî.